Binerin heja evdema hoş be. Dibe videoyu da ezeli ser tigiha angaste hinek zaninin kurt raberi ve bikim meri ku meriv dikare ve tigihi bi zamanı kurdi ve kmetirsi tırs yanji sayışe binav bike. Angaç tege ki Almanya vateavi metirsi sayış jan otursa metirsidare. Felizofên hebûn parêz vê tegihê ji bo rewşa tevlîheviya hişî û rewşa metirsiyê ya heyînan bikar anîne. Li gor baweriya wan ev yek rastiyeke bingehîn a hemû heyîna ye û di vê rewşê de heyîn tê digihêjine nexuyatî û bêweteyiya objektan. Loma jê heyîn tê digihêjinê ku jiyan û tercihên me yên li jiyanê derûnî ne û divê em bikaribin ji bin berpirsyariyên xwe rabin. Meriv dema tê digihêje hîçeyiya xwe a ku jê hatiye û rewşa siberoja xwe a nexuya, wê demê fam dike ku hebûnetiya meriv di navbera hebûn û tunebûnê de li hewa ye. Ev yek jî tewşikiya jiyanê nîşanî me dide û dibe sebebê bêhêvîtî û diltengiyekî bêpayan. Li hemberî bêdavîtiya gerdûnê rewşa me a bêhêvî ku jêdera wê jî jiyana me ya dawîdar e, diltengiya me a ji ber bijartin, berpirsyarî û duduliyê ye. Li gor nêrîna felsefeya hebûnparêz bi saya tora berhêneriya mekanîk û bi bilavbûna kultura girseyî civak bêtir ber bî wekheviyê ve dişe. Lêbelê bedengiya şexsan jî zêdetir dibe û şex azadiya xwe wenda dikin. Meriv ancak bi xwebûnê û bi li xwevegerînê dikare xwe jî wê pergal û dêmajweya bêkesayet û bêdeng rizgar bike. Ji bo vê yekê jî divê di dilê meriv de tirs, sayîş û metirsî û waswas hebe ku li gor felsefeya hebûnparêz ew li cem mirovan ji xwe hene. Lewra mirov di gerdûna bêdavî de bi serê xwe ne û wekî ku xweda wan bi tenê ji tibe dijîn. Lêbelê di jiyana civakî de di nav kultura girseyî de çiqasî bixwazin xwe ewle bikin, xwe ewle bibînin, hewqasî jî tirs û metirsiya xwe didewsînin û piştgûh dikin. Di vê xalê de a girîng ew e ku ji bo xwebûn û li xwevegerînê divê mirov wê angastê hîs bikin.